Belê li ser revandina zaroka Kurd ya bi navê Hêlîn Mûsa yekser berê xwe didim bavê wê, bavê keça revandî Mûsa Mûsa bi xwe li gel me ye wê zanyariyan derbarê revandina keça xwe bidime. Birêz Mûsa hevdema te baş be, spas ku tîre û meyvanê me ye vedigerin destpêka revandina keça te Hêlîn ya temen 14 salî bi çi rengî bi çi şêweyî hat revandin û li ser destê kê Hêlîn hat revandin. Kerem bike. Dem dem baş êvara te êvara we bixêr. Hûn çawa ne baş in? Gelekî bixêr. Kerem bike. Hêlîn ez bavê Hêlîn Mûsa min keça keça min emrê wê na 13 sal û çar meh bû gava hat revandin. Belê. Nozdê meha pênca ew birayê xwe ji îmtîhanatê dewletê tên a medresê lê devê deriyê navenda ciwanê şorişger Destê wan digirin wan dibin cem xwe hebik ji bir zarok in ji xwe re dibê em ê di vir harin malê ya dibê em ê di vir harin malê hebik dengê wan derdikeve wan dibin cem xwe navenda wan navenda ciwanê şorişger a li Qamişlê li rasta Medînê dişeva. Dişiqa ma lawik dixin dibê harin ê xwe te ji te re meyana xwe te berî te bişînin malê lawik tê malê xwe wî ner malê wê hêlî nehatî mal dibê na. Ez jî li li Amûdê me karê min heye îşê min heye yani îşê min li Amûdê ez kar dikim. Telefon ji min re hat got vayî mesele ev ê wilo çêbûye. Em vegeriyan ez hatim ca hêlîn min jê got telefon kir jê re min gotê min got bigê qîza xwe heta ez bigêm Qamişlê. Mesafeta Qamişlê Amûdê mesafetek heye ji xwe re nîv saetê heye. Ez hatim min ca wê derbasî hindir nekirine û dibê ti keç cem me tune ne û ne keç hatine cem me û ne me kes biriye. Ez giyam ser wana min got çima tu derbas nabî çima wilo dibê wele nahêlin ez derbas bim. Bi rastî min bi dengê xwe ser wan hilda. Min dawa qîza xwe kir min got qîza min li cem weyî lawik dîtî we lawik xistî we berdayî we gotiye em ê xwatê bi du te bişînin û va xwatê xwe wî heta ke nehatiye. Ev keçik li cem weyî ki vê keçikê derxînin. Ya na zê agirkî vera xwe dizê vê diyê tevî li we kom bikim. Sê endamê esayîşê li devê derî sekinîn yekî ji wan re diçe çixmax didin dibê ji te agir bera xwe de. Miraj min çixmax destê yekî sê agir bera xwe dim hevalî xwe avêt min qerebalix di orta min û wan çê bû ê jorê daketin ciwanê şorişger got were bê qerebalix derbasî êndir bibin û em ê em ê hevdû fêmkirin bidin. Keşka wan rast e hat cem me ana ne cem me yî belkî çûyî malê xaltikê xwe mala merivê xwe ba hevalê xwe êvarî înşela em ê elmekî ji te bînin. Derew merew heşî wel min kirin taliya matalî piştî wê na her rojê ez birom anîm birom anîm vê dawiyê ji min got digot keça te cem me ye û em nadin te. Ev ev gotina vê dawiyê kengî bû birêz Mûsa? Destpêkê de îtîraf nekirin keça te li cem wan. Piştre piştî peywendiya te û piştî seredanên te li gel wan gotin keça te li cem me ye lê em venagerînin. Ev gotin kengî bû? Piştî wê bi du roja bû. Endamekî wan ê ciwanê şoreşger e navî Elîşêr. Wî ji min got ez ê bi nav bikim yanî hew kezeba min şewitiye ez ez ê ji nema ser rihê xwe tirsim. Însan ku kezeba ji nava wî derkeve nema hesabê tiştên din dike. Kezeba min û keçika min Wehîd Qasir e. Emrê wê 13 sal û nîv e bi neketî yanî ketî 14 di 14 temam nekirî hîna. Û Wehîda dê û dê muaq e dest û nigê ca xwe yê di xwendina xwe de jî hatî bû. Û zarok yanî ne a ku derkeve meydanê şer û qadê şerak şer bike. Hîna ser nan digirî. Bi dawa qîza xwe kir ji min gotin ku ji cem me ye û em nadê te hat tu çi dikî bike. Min xwe avêt heme merakizê wan ê ê hikûmî min ti çare ji min re nekirin. Baş birêz Mûsa yanî Ev çend meh li ser revandina keça te derbas bûye. Ji dema ku hatiye revandin heta niha. Yanî te tu peywendî li gel wê nekiriye. Tu nizanî li kû derê ye. Tu nizanî wed'ê wê çi ye, rewşa wê çi ye. Tiştek wisa çênebûye. Nizanim bê ana çi li kû dekê ye, li bi çi hawî, ez nizanim bi çi me bê heyî tune ye, ez nizanim. Keça min ji nozdeh meha pêncal çûye. Îro çar meh Û 14 15 rojê wê qediyayî, çar heyv û nîvê wê qediyayî. Hî dengê qîza min nehatî me. Hîna te min qîza xwe nedîtiye, telefonek ji min nekiriye. Berî sê çar roja min dawla kir, yaxî min got bera dengê qîza min bê min ji bo Xwedê min kir nekir, min numarê telefonê jî min dan wan. Hema telefonekê lê xe dilê me têke bi cî di, dilê bav û dilê dayikê têke bi cî di. Erê erê em ê em ê em ê tekmîla xwe hildin û heta heke tekmîla xwe hildin tiştekî wilo tune yê. Zarokê xelkê ne ji çola hatine, ne şer'a hatine, ne bê xwedî ne. Ez dawa vê keşke. Baş birêz Mûsa yanî piştî hev qeys meh li ser binçavkirin yan jî bêjin revandina keça te û nediyarkirina çaranivîsa wê te tu hewlên din kiriye ji bilî ku te destpêkê de te seredana wan dikir tu li gel wan diaxivî di van çend meha de te çend hewl kir bi çi rengî te te hewl kir ji bo diyarkirina çaranivîsa keça xwe? Min gelek min gelek tişt kirin, min gelek tiştê ku kê berê min dida alî kûja nuqatê wan ê eskerî min berê xwe didayê. Nuqatê wan ê siyasî min berê xwe didayê. Min dawa qîza xwe dikir, min got qîza min qasir emrê 34 sal e. Ev keşgaya ne xwedî yanî biryar biryara xwe bide nûvayê mejiyê wê temam e, mezin e, bîr dibe. Zarok hîna ser nan digirî. Hûn dibên biryara xwe dayî, ev keşkaya biryara xwe çilo bide zaroka 13 salî ana ştegalî gêr vir bêje wê ştegalî gê dicikî dibêje nizane bîra tişkî nabe. Ev zarokaya gerek hûn qelemê têxin destê wê de û ne sileh têxin destê wê. Belê. Nameya te, nameya te tu çi dixwaze bêje, tu çi nameyekê tu bigihîne ji bo diyarkirina çaranivîsa keça te Hêlîn Dirya Arkêr, kerem bike. Banga te. Xweşkayê jî ez dixwazim keça xwe keça min vegere medresa wê na wê dixwaze medresa wê wê dixwaze ca wê wê dixwaze keçik zarok in ne mezin e em dawa qîza xwe dikin ez diriya qenalê were diriya hemû kesê munezematê însanî hene Umem Mutehîdê be hiqûqil însan be mafê mirova be ez dawa qîza xwe dikim tişkî di min ne tişkî guneh min nexwestiye û tişkî zêdî qeweta yanî qanûnê jî min nexwestiye ez dawa qîza xwe dikim qîza min ne a şer e ne a sîlah e qîza min qelem qelemê dixwaze dest û dest û tiliyê wê qelemê dixwazin ne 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 çek û fîşeka dixwazin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Mûsa Mûsa bavê zaroka revandî ya bi navê Hêlîn îro tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.